Bi boneya Hefteya Avê a Cîhanê li bajarê Hesekê formeke hate lidarxistin. Yekîtiya Şaredariyan a Bakurrojhilatê Sûriyê bi sernavê Av li Bakurrojhilatê Sûriyê rastî û zehmetî form pêk anî. Bi giştî rewşa avê li hemû kantonên herêmê, bikaranîna avê wekî çekekê û riyên çareseriyê mijarên formê bûn. Ya cîhanî ya ku îro ne roja yekem e, 25 meha heşta dest pê dike hetanî yekê meha niha. Me jî xwest em vê formê dar bixin ji bo ku em karibin rewşa avê li Bakur Rojhilatê Sûriyê binirxînin. Bi taybet jî me xwest em li bajarê Hesekê li dar bixin ji ber bajarê Hesekê gelek zehmetiya dikişînê. Yek ji mijarên me formê bikaranîna avê wekî çeka şer ku bajarê Hesekê rastî vê yekê hatiye ku ji 2019 ve dema êrişên li ser bajarê Serêkaniyê Gelên bajarê Hesekê zêdetirî şeş sala ye milyon û nîvek însan ji ava vexwarinê hatiye qutkirin û hermandin. Ji ber wê ya me xwest em vê formê li dar bixin. Pirsgirêkên vî bajarî, êş û azarên vî bajarî em bînin ziman. Ji dîroka heya roja îro wekî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî herêma Rojhilata Navîn rastî çi zehmetiyên avê tê, tesîrên ku çêdibin, Em bêjin texîratên menaxiyê ku çêdibin, em bêjin rewşên germahiyê, wekî din tiştên ku bandorê li ser vê avê dikin, çiqasî bandora xwe dikin, em karibin bi hev re, bi kesên hazir re em nîqaşên xwe komî hev bikin. Yekîtiya Şaredariyan her di nav hewldana de ye ku van pirsgirêkan çareser bike, lê belê gelek çareseriyên vê mijarê girêdayîn rewşên siyasî ne ku herêm jî tê de derbas dibe, gelek zehmetiya bi xwe re tîne. Ji ber wê em dibêjin gelek zehmetiyên me jî hene, lê dîsa jî em her di nav hewldana de ne ku em rewşa avê li bajarê Hesekê çareser bikin.